Îro em li vêderê hemû kom bûne, em dayik hemê. Em daxwanê me çêkene ji ber Efrînê. Salvega reha Efrînê ye. Nasekirin û her berxwe didan û radibene ser xwe mudahera çêdikin û kombûna çêdikin û û li berxwe didan û çend êrîş bêne ser wan, çend teyarê li wan bide ew bitir berxwe didan û xurtirê dibin. Û em jî weke xelkê Efrînê dayikê di Efrînê dibêjin em jî pişta wan in ew em pişta wan bernadin û çend top û teyare bêne ser me em ji kê weke wan li ber xwe bidin û em ê pişta wan girin û bere ew Efrînê bêjê em dayikê Şingalê jî pişta wan ne û Efrîn bere bêje ne bi tenê ne. Em û Efrîn êk ne. Zarokê di wan têne kuştin, dayikê di wan têne kuştin, kal û pîr têne kuştin. Çend êrîş bêne ser wan em van êrîşa qebûl nakin û em dijmin şermezar dikin. Armanca vî dijminî çi ye? Divan wanê di vî wan tune bikin, wan vî gundê wan û tiştê wan bi dest xwe ve bînin û bin destê wan de bin. Ew qebûl nakin, ew radibene ser xwe û dibêjin em ê xwe bi rê ve bin û em ê ber xwe bidin û em ê parastina xwe kin û û parastina zarokên xwe kin û û parastina asayîşa xwe kin û YPJa xwe kin û her tiştî xwe ku em ê bi rê ve bin. Şexsê heval Avesta de û heval Barîn de û tevayî şehîda ket dayîn em bîr tînin û em bejna xwe li ber wan de çimînin. Êrîşê ser Efrînê em şermezar dikin, êrîşê tirsonek bûn, êrîşê ne însanetê bûn. Em berxwedaniya miletê xwe yê Efrînê em lê pîrozî dikin. Em jî weke xelkê Şingalê em jî pişta wan in. Êrîşê ê Tirkiye û hevşirîkê wî ser Efrînê dîsa dixwazin bînin ser Şingalê. Hevdîtinê ê Iraqê û PDK'ê û Tirkiye pêk re em ne rast dibînin weke miletê Êzidî. Zarokê Êzidiya û biryarê ser din em jî banî dewleta Iraqê dikin bên mişkilê Şingalê de ew weke zarokê Şingalê pêk re çê bikin, serrast bikin. Zarokê Şingal ye beşê ne, asayîşa Êzidxanê ne, ye ceşê ne. Heqê Tirkiye û partî Şingalê nîne biryarê ser bidin. Zarokê Şingalê biryarê ser Şingalê didin. Bêjî berxwedana Efrînê, bêjî berxwedana Efrînê. Bêjî berxwedana Efrînê. Em bêjin serkeftina ji Efrînê re û îşele dîm serkeftina ji Efrînê re û em bêjin bila çend êrîş bêne ser Efrînê, ser Êzidya, ser Şingal em em ê bi tir berxwe din, em ê bi tir berxwe sekinin. Yani armanca dijmin çi ye? Armanca dijmin yani me mesela gelê Efrînê bike tune, mesela Bigine tune bes em nabine tune. Em çendî êrîş bêne ser me rabine ser xwe, em ê li ber xwe sekinîn. Top û tarî van jî natirsin. Çendî bêne ser me em ê bi tir rabine ser xwe, em ê li ber xwe din û em natirsin. Yani em em li fermana re derbas bîn û her çend ferman bêne ser me jî em natirsin. Her em radibine ser xwe. Hedefa wan bikine tune bes nabine tune. Her li ber xwe din û her li ber xwe sekin û her rabine ser xwe jî ew hedefa wan e. Hedefa wan bikine tune nabine tune. Her wê li ber xwe sekin û her wê rabine ser xwe.